Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşavanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibûn behsa cenaza. Hukmê cenaza. Însankî bimrê mirovê ça bişû û kefen bike û serê limêj bike, defin bike. Behsa meyit heye, behsa miriya ye. Em ê ewilê hinekî ayat û hedîsê heqê mirinê de hatîn, em ê wana bixwênin. Tedî Rabbê me Celle Celaluhu emir dike dibê kullu nefsin zaiqetul mewt summe ileyna turcaun. Dibê çiqa nefsa heyî wê te'ma mirinê bibînê. Yanî her nefs wê mirinê te'm bike, zewqa mirinê bike. Ema Xuda dibêje summe ileyna turcaun piştre hûn ê vegerin bal me ve em ê hesabê vî umrê we ji we pirs bikine. Çimkî ev dinya dinya imtihanê ye. Her kes tê imtihana xwe derbas dike diçe wî alî. Xuda Celle Celaluhu ayetkî te jî dibêje Estaizu billah Qul innel mewtel lezî tefirrûne minhu fe ennehu mulaqîkum. Divê tu bibêje ya Muhammed, muheqeq ew mirina ku hinde hûn ji berê baz didin direvin, ew mirinê liqayê we were. Hûn ê bimirine. Yanî wê mirin were pêşiya we. Ema mirin ne fenakî ebedî ye însan bimirê hêdî hesab û kîtab jê nayê pirskirinê. Xuda dibêje Summe tureddûne îlâ âlimil gaybi ve şehadetî. Piştre hûn ê bizivirin bal wî Xudayê ku yanî alema xeybî jî dizane, alema muşahede jî ya li ber çava jî dizane. Yanî vir de Xuda Celle Celaluhu dibêje piştê mirinê dîsa hûn ê sax bibin. Yanî Xuda dibêje Qul yuhyiha lezî enşeha ewwela merre. Tu dibêjî ya Muhammed wî Xudayê ku roja ewil însan xuliqandî ji tunehî kirî hebû anî hebûnê yanî ji damlekî av xuliqandî çêkirî anî dinyayê dikare cara di duwê wî ji hestiyê rizî jî çêkê sax bike. Tedî pêxemberê me jî dibêje aleyhissalatu vesselam eksirû zikre hazimil lezzat. Dibê hûn zehf yanî wat wê tişta ku mirina ez lezzeta xira dike hûn wê bînin bîra xwe ku mirine. Dibêje we qala reculun ya Resulallah eyyul mu'minine afdalu. Bê zelamekî dibê ya Resulallah kîja mu'min daha afdal e, daha qençtir e? Qale ehsenuhum xuluqen. Divê ku exlaqê wî daha spehîtir bê, xweştir bê, ew afdaltir e. Qale fe eyyul mu'minine ekyesu. Dîsa dibê ya Resulallah en eqilmendê mumina kî ye? Ê ku ji mumina teva eqiltir, eqilmendtir kî ye? Qale ekseruhum lil mewtê zikren. Ê ku zehf mirinê têne bîra xwe, mirin bi daîma li ber çavê wî ye, divê ew însan eqilmend e. Ve ehsenuhum lima ba'du isti'daden. Divê en ê xweşik ji bo wî piştê mirinê tiştna hazir dike, divê ew e en eqilmendê însan e. Ulaike el-ekyasu divê eqilmend vanan e. Divê rojekî Resûlê Xwedê aleyhisselam Derdikeve tê camiyê, Feiza qewmun yetehaddesûne ve yedhekûne. Dibe hinekî sehabî li camiyê rûniştîne ji xwe re xeber din dikenine. Feqale Pêxemberê Xwedê wiha ji wan re got, Uzkurul mewte, dibe bîra xwe zehf mirinê bînin. Mirinê bênin bîra xwe. Ema wellezî nefsî biyedihî, bije ez qesem dikim wî Xwedayê ku nefsa min destê wî de ye. Lew te'lemûne ma e'lemû, bi eger tiştê min bizaniya ku piştê minê ka çi heye çi tine, ku we jî wekî min bizanibana, la dehektum qelîlen we lebekêtum kesîren. Divê hûnê pir hindik bikenîna, hûnê pir zehf jî bigirîna. Yanî eger me jî dibêje pêxemberê Xwedê dibêje eger we jî wekî min bizaniba ka piştê mirinê çi heye çi tine, hûnê ji xwe re pir bigirîna, hûnê hindik bikenîna. Hedîskî dî jî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje El keyyisu men dane nefsehu ve amile lima ba'del mewt. Divê însanê eqilmend kî ye? Însanê eqilî kî ye? Ê ku daîma hesabê bi nefsa xwe re dibînê. Men dane nefsehu ê ku hesabê bi nefsa xwe re dibînê. Ve amile lima ba'del mewt ji bo piştê mirinê dixebitê dişixulê. Dibê en eqilmendê însan ew e. Wel acizu dibê însanê ehmeq kî ye? Men ittebe'a nefsehu hewaha. Dibê ku nefsa xwe dike tabi'ê hewa hewa wê. Yanî nefs çi bixwaze didiyê. Yanî çi îştiha bike dide nefsa xwe, helal bê heram bê lê narêne, meyzê nake, mêze nake. Ha dibê însanê eqilmend ehmeq jî wiya ye. Ve temenna Allah el-emaniye. Dibê tiştê heq nekî jî ji Xwedê dixwaze. Tiştê ne layiq jî ji Xwedê dixwaze. Divê însanê ehmeq jî wiya ye. Dîsa Pêxemberê me dibêje aleyhissalatu vesselam û eksirû zikril mewtî divê zehf mirinê bênin bîra xwe, zehf mirinê zikir bikin. Feinnehu yumehisu zunûbe çimkî bîranîna mirinê gunehê merov dişû, paqij dike. Yuzehidu fi dunya însana dike zahid li dunyayê de. Hêdî zêde rexbeta mu li dunyayê de namîne, mu daîma ji bo yî piştê mirinê dixebite. Tedî hedîskî dî jî Pêxemberê me dibêje aleyhissalatu vesselam Kefa bil mewti waizan. Divê mirin tenê kafî ye waiz. Yanî ev mirin wextê merov bêne bîra xwe, mirin bi xwe waiz e. Yanî nesîheta li merov dike. Wextê merov mirinê bêne bîra xwe ew mirin ji merov re waiz e her wekî nesîheta li merov dike wela wisa ne. Dîsa ji Hesen hatiye rêwayetkirinê dibê qala qala Resul selam pêxemberê Xwedê gotiye aleyhi selam li eshabî sehabiya re. Dibê ekulukum yuhibbu en yedxulel cennete. Dibê gelo temamê we hûn dixwazin herine cennetê. Hûn tev dixwazin herine cennetê. Qalu neam ya Resulullah. Dibê belê ya Resulullah em dixwazin herine cennetê. Qale qesirul emele. Dibê ma demkî wisa ne hûn dixwazin herine cennetê hûn umûda xwe ya dinyayê kin bikin. Zêde nebêjin em ê wiha bikin û ha bikin û em ê filan bikin û em ê bîna çêkin û em ê ça bikin û wisa umûda xwe kin bikin. Ve esbitû acalekum beyne ebsarikum. Divên ecelê xwe bênin navbeyna her du çevê xwe. Daîmal ecelê xwe birênin. Yanî dibe ku ecel zû kal stoyê meriv bigire. Yanî ecelê xwe bênin ber çavê xwe. Westehyû min Allahê heqqel heya. Divê hûn ji Xwedê heya bikin heqê heyayê. A divê wî çaxî wextê hûn wisa bikin hûn ê înşallah herine cennetê. Alimekî dibêje bê ku zehf mirinê têne bîra xwe Xweda sê qenciya lê dike. Sê qenciya lê dike. Yek jê tewba xwe ecele dike. Yanî tewbê texîr nake. Zû zû tewbe dike. A di dua jî Qenaeta qelb Xwedê dide wî. Qenaeta qelb yanî tiştê ku heyî pê qane e, ne çav birçî ye. Yanî çavê wî ne birçî ye, ne açgözlü ye. Ve neşatul îbadetê, îbadetê xwe jî wisa bi eşq dike, keyf dike. Dibe însankî zehf mindê bênîbiya xwe va her sê qenca Rebbê alemê lê dike. Demekî hem tewba xwe ecele dike, Hem qenaeta wî heye zêde wisa ne hirsa wî ser dinyayê tune. Wî jî îbadetê xwe zî eşq dike, keyf dike, ev her sê qencî Xuda lê dike. Ê ku mirinê zehf bêne bîra xwe. Ji we me nesiyel mewt hema ê ku mirinê ji bîra bike, uqibe bi selaseti eşya. Divê Xuda bi sê tişta wî ceza dike. Sê tişta. Teswîfu tewbetî, Yek jî tewba xwe texîr dike. Dibe ka sibê diz be heta salê du salê dî. Heta ez extiyar bîm. Piştî heta ez çûm hecê hatim. Wisa texîr dike. We terku rida bil kefafî. Divê tiştê ihtiyacê wî heye têra wî heye pê razî nabe. Dixwaze zêde bike. Yanî çavbirçî ye. We tekasul bil îbadetî. Yek jî îbadetê xwe sistûpistû dike. Isla keslan keslan dike, ya sist û pist û dike. Yanî eşqa wî ji îbadet re zêde tune ye. Demek însanekî wextê mirinê ji bîra bike, Xwedayê Celle Celaluhu yanî va ceza didiyê. Demekî tewba xwe texîr dike, qenaeta wî tune û yek jî îbadetê xwe jî ne bi eşq dike. Dibêj Hatemê Esam pirsîne, jê re gotine gelo halê te çi ye, keyf esbehte? Tu çawa te kiriye sibe yanî duruma te vê sipê çi ye? Hatemê Esem jî wisa cewab dide. Qale keyfe yusbihu men eceluhu qarîbun. Dibê gelo wê halê wî çi bê? Ew însanê ku ecelê wî nîzik bê we emeluhu beîdun umûda wî dûr bê. Yanî tiştê dûr têne ber çavê xwe dibe ez ê dinyayê de wiha bikim, wiha bikim, wiha bikim. Wel mewtu emamehu. Mirin pêşiya wî ye. Wel qebru meskenuhu. Bê qebr meskenê wî ye. Esas Mala me ya heqîqî qebr e. Ev geçîcî ne. Em misafir in va xaniyê henê de. Wehe me'a zalike mutalebun bi tis'e xisal in. Digel vê jî Hatemê Asam dibêje digel va qas tişta jî neh tişt ji min tê xwestin. Neh heb deyndarê min hene û deynê xwe ji min dixwazin. Qîle wa ma hune jî re gotin ka çi ye Ew deyndarê te kî ne û çi ji te dixwazin? Qale, Ew jî vê dibêje. Dibê Allahu Teala yetlubunî bil ferdê. Dibê Rebbê Alemê ferza ji min dixwaze. Dibê ew tiştê stoyê min de ferz kirî ez gere bînim cih. Xweda va ferza ji min dixwaze. Hec e, zekat e, mêj e, rojî ye, cîhad e. Yanî tiştê Xweda ferz kirî wa ferza ji min dixwaze. We nebî û bi sunetî. Pêxember jî suneta xwe ji min dixwaze ger ez suneta wî bînim cih. Yanî tiştê kirî ez jî wa tişta bikim. Yanî pêxember jî suneta xwe riya xwe ji min dixwaze ger ez riya wî de bimeşim. Wel iyalu bi nefeqetî. Dibê ehlê mala min jî nefeqe ji min dixwaze. Dibê zîka nefeqa me bide me em birçînin Ew jî nefeqê ji min dixwazine. We nefsû bil qûtê, nefsa min jî xwarinê ji min dixwaze. Yanî ger ez xwarinê bidim nefsa xwe jî. Wel walîdanê bil birrî, dê bavê min jî qenciyê ji min dixwazin ku ez qenciyê li wan bikim. Ew jî hêviya tiştkî ne ji min dikin, ew jî ji min dixwazin tiştekî. Wel melekanê bi sidqi lîsan, her du melekê ser milê min jî duristiya ziman ji min dixwazin. Sidqa lîsanî ji min dixwazin. Wel qebru bil cismî qebr jî cismê min ji min dixwaze, bedena min ji min dixwaze. Dibê zûka ez deyn tu deyndarê min î cesedê xwe bide min. Çimkî em ê birin bikevin zikê qebrê de. Qebr jî bedena me, cismê me ji me dixwaze. Bi dûd û bi lehmî. Divê kurm jî goştê min ji min dixwazin. Hêviya min in ku ez herim qebrê ku goştê min bixwin. We munker we nekîr bil hucetî. Munkir nekîr jî delîlê ji min dixwazin. De ez delîla xwe rast bêjim heta ku ez xilas bim. Cewaba xwe rast bidim ji munker nekîra re heta ku ez xilas bim. Te dî munker nekîr qebrê de çi ji me dixwazin? Ê bêjin Rebbê te kî ye? Dînê te çi dîn e? Birayê te kî ne? Kitaba te kî ye? Îmamê te kî ye? Ê va suala teva ji min bikin. Ger va suala teva rast cewab bidim. Munker nekî jî delîlekî rastî ji min dixwazin ez wisa cewaba wa bidim, rast bidim heta ku ez xilas bibim. Bijê vana tev deyndarê min in. Tev deynê xwe ji min dixwazin. Ê fekeyfe usbihu men kane ala haz ala hazîl haletê. Dibê ku ser vî haletê hebê, ser vê duruma hebê. Ger wê halê wî ça bê? Qed xelebe teqsîrî el wefayî û yek jî ez nikarim va deyna pêk bênim, nikarim deynê wana jî bidim. Hawla halê min ev e. Alimek dî heye dibê Yezîdê Reqaşî dibêjinê Dibê yeqûlû li nefsî ji nefsa xwe re wiha dibêje. Dibê weyheke ya Yezîd, dibê wê li ji te re bê. Men za yusellî enke ba'del mewt. Piştê mirinê wê kî ji ber te ve li mêj bikê? Men za yesûmu enke ba'del mewt. Kî wê piştê mirinê piştê tu bimîrê ji ber te ve rojî bigê? Men za yerda enke ba'del mewt. Wê kî piştê mirinê hênîka ji te razî bibê? Summe yeqûlû piştre wiha digo. Ya eyyuhen nas, ey gelê însana, ela tebkûne, hûn nagîrin, ji xwe re nagîn, we tenuhûne ala enfusîkum. Hûn şîna nefsa xwe nakin, ser nefsa xwe bigîn, ji nefsa xwe re bigîn, serê şîna wî bikin. Baqiye heyatîkum, ev heyata we mayî sureklî şînê de derbas bikin, ser nefsa xwe bigirîn. Menil mewtu mew'iduhu, Dibê ku mirin mutlaqa were pêşiyê behsa nefsa xwe dike. Wel qebru beytuhu, ê ku qebr mala wî bê. We turabu fereşuhu, ê ku ax dûşeka wî bê. We dûdu enîsuhu, ê ku kurm hevalê wî bin qebrê de. Û heme ehaza digel vî qasî jî yentezîru l-fezel ekber. Hêviya qiyametê ye. Qiyamet jî en qorqunç tirsa mezin ji xwe qiyamet e. Hêviya qiyametê ye jî. Keyfe yekûnu haluhu. Wê halê wî ça be? Yanî hîn halê me dipirsin ka wê halê me ça be? Sume yebkî heta yesquta mexşiyan aleyhî dibe wisa ji xwe re digî digî heta bêhiş dikete erdê. Divê hatiye rêwayetkirinê divê Melekulmewt Ezraîl diçe ba Hezretê Dawid aleyhîsselam. Hezretê Dawid jê re dibêje men ente dibêje tu çi kes î? Feqale min la yehabil milûke. Dibê ez ew kesim ê ku ji milûkan natirsê. We la yumne'u minel qusûrî. Men'a wî ji qesra nayê kirin. Yanî tu kes kevê kelhê asê û qesra de dîsa xilas nabe ji ber min. Ez dikevim qesra de jî, kelha de jî. We la yeqbelu rişa. Dibê reşwetê jî qebûl nakê. Qale, demekî wî çaxî Hezretê Dawid dibêje, Feyêzen ente melekul mewt. Dibê nexwe wî çaxî tu melekul mewt î. Ê ji milûka netirsê. Ê men'a wî ji qesra û kelha neyê kirinê, ê reşwetê qebûl neke ew melekul mewt e. Demekî tu melekul mewtî hatî. Welem esteidde be'du. Heta vê gajî min haziriya mirinê nekiriye. Qale dibê melekul mewt jê re dibêje ya Dawidû. Ya Dawid! Eyne fulanun qerînuke? Ka filan kesê hevalê te û ji umrê te de bî ew Eyne fulanun careke? Kanê ew filan kesê cîranê te? Qale mate, divê wela her du jî mirin. Ew ê hevalê min jî mir, cîranê min jî mir. Qale ma kane leke fî haulay ibretun litesteidde? Divê ma gelo te ibret ji vanê henê negirî heta ku tu ji xwe re tu xwe haziriya xwe ya mirinê bikî. Ger te ibret ji vana girtibana heta ku te haziriya xwe ya mirinê kiribana. Divê Umerê kurê Ebdulezîz hinekî ulema re divê iznî, divê hineka nesîheta li min bike. Feqale ew alim jê re wiha dibêje. Divê leste ewwele xelîfetin yemûtû. Divê xelîfê ewil ku bimrê ne tu yî ya Umer. Qale zidnî got diha zêde nesîheta li min bike. Qale leyse min Qale leyse min abaeke ehedun ila Ademe illa zaqel mewte. Divê tu keş bav û kalê te nemaye heta Hezretê Adem illa her kes miriye ta'ma mirinê kiriye mirine çûne. Ve qed caa newbetuke vêga sira te ye, newbeta te ye. Yanî bavê te çûye, kalkê te çûye, kalkê kalkê te çûye. Heta Adem çiqas bav û kalê te heyî tev mirine, vêga sira te ye, dûra te ye, dûr hatiye gihiştiye te. Divê wexta wextê wisa jê re divê febeka Umer û lizalike, divê Umerê Kubulezîz wisa digirî. Hakim mustedreka xwe de hedîskî halê derxistiye, divê Resûlê Xwedê gotiye aleyhisselam ya Eba Zer. Divê ya Eba Zer exlisin niyete, divê niyeta xwe xalis bike, bila niyeta te xalis bûyî Xuda bê, riyatî, miyatî tê de tune bê, gusteriş tê de tune bê. Tiştê tu bikî xalis bûyî Xwedê bike. Fenel Mewla ezîmûn çimkî Reb Xuda Celle Celaluhu mezin e. Ve badirhu bil emelî Divê ecele emelê salih jê re bike, fenel ecele qerîbûn. Çimkî ecel nîzing e. Ecelê însan nîzing e. We cewitû bi tehqîqî. Divê îşê xwe xweşik bike, sakin bike, emelê tu bikî, sipehî bike, xweşik bike. Yanî xelelê nêxtê, kêmasiyê nêxtê û riyatiyê nêxtê. Fene naqê de besîrûn, dibê ê ku naqide ê ku tişta dineqdînê yanî tiştê sexte û yê heqîqî ji hevdu dineqînê ew besîr e dibînê. Ve eksir zade bê zad û zexîrê axretê pir ke feenne terîqe sehîqûn. Çimkî ev rêya tu ku pê de herî zehf dûr e. Gere zad û zexîrê te mesrefa te ya rê vê sefera dirêj gere pir bê. Wewsîqi sefînete, divê gemiya xwe wisa xweşik biedilîne, qula mila tê nehêle. Fenel behre emîqûn, çimkî ew gemiya ku tu bikevî serê herî, ew behra ku gemî bikeve serê, ew behr zehf kûr e. Dibêje erd. Tunadî kulle yewmin xemse meratin. Divê rojê pênc cara gazî dike. Erd rojê pênc cara gazî dike. Çi dibêje erd? Wiha dibêje. Dibêje ya ibne Adam, ey ewladê Adem, temşî ela zehrî ve mesîrûke ila betnî. Divê tu ser pişta min dimeşî, tu ser pişta min tê û diçî, keyf dikî û dimeşî ve mesîrûke ila betnî. Ema sibê tu bêyî bikevî zikê min de, betnê min de. Yanî zanneke ku tê ebedî mênî ser vê dunya henê. Yanî sibê hatina te, merceyê te, ciyê ku tu bizivirî werî ev betnê min e, tê bikevî betnê min de. Ya bna Adem, ey ewladê Adem. Dibê te'kulul elwane ala zehrî. Dibê ser pişta min tu reng û rengê xwarinê dixwî, ser sifra te belkî deh çeşîtê xwarinê heye. Tu reng û rengê xaneyê dixwî we tekuluke dîdano fî betnî. Ema sibê tê bêyî bikevî betnê min de wê kurm goştê laşê te bixwin. Tê bibî xwerê kurma. Ya bne Adem, ey ewladê Adem. Divê tefrih ala zehrî. Divê ser pişta min tu kenî, tu keyfxweş dibî. Tefrih û tu keyfxweş dibî. Tu seviclî, keyfxweş î. Hayê te ji mirinê, piştê mirinê ka çi bê serê te hayê te jê tune. Ema fesewfe tehzunu fî betnî. Sibê ku te emelê salih nekibê tê bikevî betnê min de tê mehzûn bibî. Yanî ew keyfa te wê herê, ew fereha te wê herê. Tê sibe zikê min de mehzûn bibî. Yebne Adem, Ey ewladê Adem! Tedheku ala zehrî, Divê tu ser pişta min dikenî, wisa dikenî, ema fesewfe tebkî fî betnî. Lê belê sibe tu bêyî bikevî betnê min de, zikê min de, tê bigirî ji xwe re. Yanî wextê ku tu emelê salih nekiribî, tu bikevî betnê min de, tê bigirî. Şûna kenê ku tu dinyayê de vêga dikî ser pişta min dikî, ema sibê li betnê min de tê bigirî. Ya bne Adem, ey ewladê Adem! Teznebu ela zehrî, divê ser pişta min tu guneha dikî, tu bêemriya Xwedê dikî, isyaniya Xwedê dikî. Fesewfe tuezzebu fi betnî. Sebeb we isyaniya te, gunehê te sibe tê di betnê min de bêyî cezakirinê, tê bêyî ezabdanê, tê ezab bibînî. Ha dibê erd rojê pênc cara wisa ba dikê, wisa ba dikê. Dibê Harûnê Reşîd ji Behlûl re dibêjê hinekî nesîhetan bike. Behlûl jî wiha lê cewaba Harûnê Reşîd didê. Dibê heb enneke heb enneke qed melektel arde turra ve dane lekel ibadu fekane maza. Eleyse geden mesîruke cewfe qebrin ve yehsud turabe haza sume haza. Dibê zan bike yanî hesab bike ku te dinya tev êxist bin milkê xwe de. Tu wî hakimê dinyayê tev ê. Temamê dinyayê ket bin hukmê te. Ve dane lekel ibadu. Temamê însana ji te re serî tewandin, bîn re'yata te, ketin bin destê te de. Ê fekana maza, ema piştî hingê tê çi bikî? Ê tu bî hakimê dinyayê, dinya tev bî milkê te, ketin bin însan tev bîn ketin yanî hukmê te qebûl kirin û ketin bin hukmê te de. Ema piştî hingê çawa çêbê? Fekana maza, piştî hingê wê çawa çêbê? Eleyse geden mesîruke cewfe qebrin. Divê ma sibê mesîra te yanî merceyê te ciyê ku tu biçiyê dawiya sûna umrê te ne dîsa zikê qebrê de ye, ne dîsa tê bikevî zikê qebrê. Wê ehsu turabe haza sume haza. Dibê evê henê ku bên ser qebra te jî wê eviya û viya wê axê bidin ser canê te, bedena te. Ha dibê wisa tefekur bike. Ca ji ber wê qasî Pêxemberê me dibêje aleyhisselam eksîrû zikra azîmil lezat hûn zehf ê ku lezeta axiret xirat kê bênin bîra xwe wextê merov mênê zehf bênê bîra xwe merovê hinekî ji piştê mênê re jî hazirlixa wê bikê Rebbê alemê me ji xewa xefletê şiyar bikê Rebbê alemê me hêdayet bikê ba riya heq ve me ji riya kitab û sunnetê neqetînê riya pêxemberê Xwedê neqetînê. Wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemîn. Vêga sohbeta me îro temam bî heta hefteyekî dî hûn tev bêne xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.